Ji Elmanyayê siyasetmedar Ehmed Lalê li gel min e. Dem baş mamoste. Dem baş. Belê mamoste Ehmed, ji ber çi nerîna te de di vê qonaxa niha de rejîm ewha vê giringiyê dide bajarên Kurdî bi taybet parêzgeha Hesekê? Silav û rêz ji bo te û ji hemû karmandê Arakir Zagros. Her wiha silav ji gelê Kurd li Kurdistana Sûrî û her wiha li hemû parçeyên Kurdistan. Bi rastî rejîma Sûrî dixwaze ku şêfê wê Beşar el Esed mozifê xwe bişîne herêma Kurdî ku ji wan re ji cîhanê re û ji miletê Sûrî re nîşan bide ku Kontrolê wî fireh e li hemû devera û taybet li devera ku Rojavayê Kurdistanê lê nikare wî tiştî bike li Helebê, li Idlibê, li Horanê tenê li herêma me kare wilo bike û li cihê ku ew lê xurt e. Ev îstî'radek e ji nîzam re. Soz moz danin ser mesela 5 milyon dolar, 6 milyon dolar Têra miletê Kurdistana Rojava nake yanî li herêma Hesekê û Qamişlo heta Dêrikê. Di wê dema ku mûsim genim û ceh û nîsk gelek pere jê lazim e heta ku bê kirîn. Belê. Çima ew dixwaze yanî li deverên Kurdî wiha ragihandiye yan jî wiha hiştiye were xuyakirin ku deverên Kurdî di bin destê mamoste? Yanî hemû çik wek tiştê ku Dixwaze ku xelkê heyat bisekinî yan li kêlek xwe bisekinîne. Lê pirsa serekî çima wextê ku desthilat tê herêma Kurdistanê û li wê de desthilatek din heye xwe desthilata xweserî em bêje îdara zatî li wê dekê xayî be wextê ku nîzam hazir dibe. Ev pirs her kurdek wê ji xwe bipirse û ji desthilata xweserî jî bikin. Belê. Belê mamoste eyn ev jî nêzîkê pirsa min e yanî ew wiha ragihandiye yan nehiştiye were xuyakirin ku deverên kurdî di bin destê hêzên kurdî de ye hêzên kurdî jî dibêje ev dever di bin destê me de ne ev bajarên kurdî di bin di bin seytera me de ye û em birêve dibin. Ji ber çi li van deveran her carê berpirsekî pile bilind dişîne wan deveran? Çi nameyê dixwaze bigihîne? Ha vê ku îlan dikin yek di doyê lê ne îlan kiriyê ne hatî agahdarin gelek in yanî gelek bi dizî hatinin û şûnin û û gelek belgeh li ser vê meselê di destê kurda de henin yanî di vê meselê de lê yanî wextê ku îtîfaqek bi dizî navbeniya Xweseriya Cezîrê û her wiha hemû herêma Kurdistana Rojava û desthilatê dihebe bes bi ber li ser esasekî edaletê dihebe yanî yanî kêmanî nîzamê Sûrî li kêlek wan bisekinin dijî DAIŞ û êrîşa DAIŞ yanî wana tenê dihêle wextê ku DAIŞ êrîşî Kurda û herêmê Kurdistanê dike. Ji bo talan bike, ji bo Kurdistanê li paş bixe, ji bo ku miletê Kurd ji Kurdistana Rojhilat vala bike, demografiya Kurdistanê biguhere. Tişkî wilo naxwaze ji desthilatê. Tebî tecriba Kurda û desthilatê dûdirêj jî hebe. Tiştekî ne musteed e ev desthilat bide Kurda û ez nizanim bi ser çi esasî îtîfaqatin wilo heger bi dizî çêbûbin muqabilî çi. Belê belê mamoste Ehmed Zilelî siyasetmedar ji Elmanyayê bi rêya Skypê ti bi me re bûyî gelek spas.